Sozdar şeva te xweş be. Yanî ez dixwazim bi awayekî giştî çavê her kesekî li ser her du taxên Helebê ye. Gelek pirs carna di serê mirovan de diçin û tên heta vê yekê jî dibêjin gelo her du tax bê parastin hatine hiştin ta ku metersiyekê çêbike yan jî tiştnê bi vî rengî têne gotin carna. Ez dixwazim bi awayekî giştî wekî Ronahî TV li wê derê rewşa giştî ya xelkê li wê derê dişopîne, piştî vekişîna hêzên leşkerî asayîş berpirsiyariyekî çawa girtiye ser milê xwe, bi awayekî berfereh li gel we çi heye? Belê hebûn. Demê we jî xweş be. Niha em wekî te jî destpêkê de behsê kiriye, çavê her kesî niha li ser her du taxên Şêx Mast û Eşrefî yên bajarê Helebê ne. Niha ev her du tax di qonaxekî pir dîrokî re derbas dibin. Yanî piştî peyamek ku ji çardan xelan meclîsa her du taxan yên Şêx Mast û Eşrefiyê û her wiha ji aliyê hikûmeta Şamê ve hatiye îmzekirin. Niha ev her du taxan di qonaxekî pir dîrokî re derbas dibin. Niha em rasta rast li vê derê ne, li aliyê rojhilata Şêx Maqsûd li vê derê dibînin. Wek jî hûn jî dibînin yanî li pêş min hereketekî pir hereketekî pir normal heye, hereketekî pir aramî heye niha di nava taxan de. Rastî jî hebûn yanî yanî piştî ev îmze ji aliyê her du aliyan ve hatiye îmzekirin yanî ev peyam Em dîrek ketin nava taxan, em dîrek ketin nava şîneyên taxê jî yanî rastî jî her kesek ku niha di li vê tax her du taxan de jiyan dike ev yek anî ziman ku ev peyam erînî dîtin. Kêlekî wê jî yanî gotin êdî bes e yanî êdî gerek e yanî her du tax yanî tenê yanî ne tenê her du tax yanî giştî Heleb jî giştî Sûriyê jî êdî gerek e rewşekî aram de jiyan bikin. Yanî her wiha ev jî gotin yanî ku êdî ev yanî ev peyama ku niha hatiye îmzekirin wê êdî bibe yekîtî ji hemû gelê Sûriyê re. Yanî ji ber wê jî niha em raste rast li vê derê ne hereketekî pir aram heye di navbera yanî şîneyên taxan de. Her wiha yanî saziyên sivîl yanî sazî û partî û meclîsên niha li Şêx Mesûd û komînên wê yanî karên xwe normal dikin, karê xwe wekî herijar yanî di nava civakê de dimeşînin, civak bi rêxistin dikin, civak perwerde dikin. Yanî ev niha li vê derê yanî dixwazim kêle te jî behsê kir yanî rastî jî yanî pir gotegotin hatin kirin yanî yanî ji wexta ku ev peyam hatiye kirin yanî niha li Şêx Mesûd yanî rastî jî piştî piştî ev peyam hate îmzekirin ev peyam dîrek kete meriyetê dîrek kete meriyetê yanî ev xalên wê êdî dest bi dest pê kirin yanî ji destpêka we yanî xalê herî girîng ew jî pevguhartina girtiyên yanî di navbera her du aliyan de hate kirin yanî 250 kes girtî hatin berdan yanî yanî ji wan yanî 146 yên hêzên me bûn yanî di nav di nav de sivîl jî hebûn kelekê wê jî 97 yanî yên endamên desthilata Şamê bûn yanî kelekê wê jî yanî rastî jî yanî niha û xalên xalên din jî yanî duh yanî beriya du rojan xalek din jî hate kete meriyetê ew jî yanî derketina hêzên leşkerî ji her du taxên Şêx Mesûd û Eşrefiyê tev çekên xwe. Rastî jî ev jî yanî ev hêzên ku piştî berxwedaniyekê pir mezin di vê derê dikirin di nava 13 salan de ku berxwedaniyê li vê derê kirin, têkoşînekê pir mezin li vê derê dikirin, parastina gel, parastina pêkhateyên Şêx Mesûd ve kirin. Yanî ev ji piştî peyamê ji Şêx Mesûd berê xwe dan yanî derketin ber bi rojhilata Firatê ve çûn. Lê niha em li vê derê ne li Şêx Mesûd yanî gorî ku her kesek dibêje yanî niha li ser bendên kontrolê hêzên asayîşê li wê derê ne. Yanî hem di navan taxa de hem li derdora taxê niha hêzên ewlekariya hundirîn asayîş ev dever niha diparêze. Wê yek bi yek xalên ku li ser hatiye îmzekirin yek û yek wê êdî carekî têkeve meriyetê. Niha tiştekî din dixwazim bêjim niha te dît ev pevguhartin ne carekî wê li ser asta çend pêngavan bê çêkirin. Yanî ev du roj yanî gereke bihate kirin lê hin hin aliyên ewlehiyê belkî zehmet bû lê wê demê pêş da rastî yanî îro belkî em em li ser ekranê jî me dît gelek kes gotin yanî ev peyam ji aliyê her du aliyê ve. Her du aliyên hem meclîsên Şêx Mesûd û hem jî yên desthilata Şamî hatiye xerqkirin lê tiştekî wisa tune ye. Her du alî li ser malperên xwe yên fermî daxuyanî dan got ku peyama di navbera her du aliyan bi rêk û pêk dimeşe wê di demên pêş de wên di saetên pêş de an di rojên pêş de carekê din têkeve meriyetê ew jî pevguhartina girtiyên di nava her du aliyan de Yanî dibe ku siba be, dibe ku di demên pêş de, di rojên pêş de dîsa jî carekî din bê çêkirin. Yanî em li hal vê derê ne. Yanî êdî ev xalên ku ser hatiye emzekirin êdî yek û yek ê bê bê têkeve mêriyetê û êdî yanî xalên wê jî em ê yanî zindî zindî bi wan re bin. Yanî her her xalê wê û her ev xalê ku hatiye îmzekirin em ê yek yek bişopînin. Û bare têke meriyetê belê. Belê, nûçegana me Sozdar Rêzgar ji Şêx Meqsûd Eşrefiyê her du taxên Helebê li gel me amade bû. Gelek gelek spasiya we dikim ku hûn tevlî bultena me bûn û hinek mijar bi awayekî berfereh zelal kirin ji temaşevanan re. Saeta xweş be.